Birêz Hediya li vê derê di nava Yekîtiya Jinên Êzî de hevgirtina jinan çawa ye? Em bêjin tevahî pêkhate tên vê derê berê xwe didin vir yan na? Erê ji xwe niha navenda me belkî hinkî cihê wê stratejî hem li kêleka me belkî wextê hûn derbas bûn we dît hem camî jî hem mizgeft hem jî li şera pey re jî kenîse heye yanî têkiliya me bi jinê Sûriyan re jî heye ji ber Navenda wan jî heye, Yekîtiya Jinê Sûriyan jî hem mala wan ya mala yan wekî mala jin bi mala Eşterût yanî ew jî tên vê derê gelek cara tên em ziyareta wan dikin. Mesela nîqaş tê kirinê ser rewşa jinê di nava pêkhatiye de hem em bêjin jinên ereb ê di nava saziya de yanî ca gelek cara wilo rûniştin vê de çêbin nîqaş tên kirinê ser rewşa em bêjin jinê dirbespî hem jî rewşa jina bi giştî. Nîqaş tên çêkirinê di vir de. Hem jî gava em çin ziyaret dikin yanî ev nîqaşê ku em çilo wekî jinên tirbespiyê bêhtir em hevdigirtî bin yanî gorî rewşa em tê re derbas bin. Yanî her kes zanê vê dema dawî vê rewşa dawî hinekî tevlîhevî çêbû hinek em bêjin nexêrxwazî hene ku em bêjin vê Hevgirtiya me yanî lawaz bi. Ez dikarim bêjim yanî bajarê Tirbespiyê hem bajarkî biçûk e jî hem jî wekî em bêjin pêkhatî hemû tê de hene. Yanî Kurd hene, Ereb hene, Siryan hene, Êzîdî hene. Yanî belkî emrên bûye 53 sal em Tirbespiyê de mezin bûne. Yani ew ferq û cudatî û li qasî cîranê me Ereb hebûn, Kurd hebûn, Suryan hebûn. Yani ew ferqa cudatî nebû. Yani bi şahiyê xwe, bi kêfê xwe, bi xweşiyê xwe yani hemû bi hev re bûn. Lê vê dema dawî hinkî ev tevlihevî çêbûn. Lê negihaye wê dereca ku em qutbûna xwe yani em navbera xwe de wekî jin taybet em qutbûnê çêkin. Ez bêjim wela ez Êzîdî me ez naçim ser hevalê Suryan de an ez naçim ser hevalê Ereb de. Yani ew qutbûn me nehiştibû çêbibê di nava bajarê me de.